Partiya Mafo Azadiyan Hakparê li Enqerê Kongreya Heştemîn ya asayî durist kir. Serokê Giştî yê Hakparê Refîk Karakoç di aqaftina destpêkê da bangî Kurdan kir û got pirsgirêka Kurdan wê bi yektiya Kurdan çareser bibe. Bîdayeta Kongrê bi rêzgirtinan hate destpêkirin. Di mijara Kongreyê da ji babetan yek babeteka giring jî operasyona ku Tirkiye durist kiribû cî girt. Serokê Hakparê Karakoç di daxuyaneka taybet da ser vê operasyonê wiha rawestiya. Operasyon serî da xelet. Got dadgerî navdetevî jî xelet. Ji boî hemû gelan xelet. Îro bê hukukî ketiye axa devletkî din Tirkiye. û çareserî zîn nîne. Peywendî bi dawî setî çareserî pêwîst e. Li wê derê em dixwazin gelê me jî azad bi statûyekê bi dest xe. Ev statû ji bo wan em dixwazin sistemekî federalî be. Piştî operasyona Tirkiye çareseriyeka çawa wê çê bibe. Di Rojava Kurdan da ana ev cî digre. Serokê Hakparê Karakoç radigihîne ku li Sûriyê rêyeka çareseriyê ew jî sistemeka federal e. Sistema federalî çareseriye vekevî ye. En hindik bırakıp ve devletin xwedî devletekî federal. Vêya dixwazin ji bo wan jî ev baştir e çareserî divê derê de ye. Karakoç helwesta Amerîkayê ya dawî jî rexne dike. Karakoç dibêje Amerîka li pey berjewendiyên xwe ye. Lê lazim e ku Kurd navbera xwe da bi yektiyê çareseriyê bînin. Helbesta Amerika her tim gor berjewendiye wanin. Amerika likir derê menfaetê wan ev berjewendiye wan be gor wan helwest nîşan dide. Yani her dawî heta dawî an ji bo serketina Kurda xebat nakin tiştî were konûs ne gotiye yani. Pêvajoya dawî di serê Kurdan da bi awayekî din rengekî yektî derdxe pêş. Di vê rewşa awarte da Kurd wê bikaribin yektiyê çêbikin an na. Ew jî di dahatiyeka kin da wê zelal bibe. Aydolojiya Kurdan herçi qas cuda be jî ana ew behsa yektiyê dikin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.